Ji bernameya Jûra Kitêban silav û rêz bînerên ezîz, vê carê jî em Kebeko ne. Kitêba me Şivanê Kurmanca ya Erebê Şemo ye. Erebê Şemo nivîskarê Kurd û bavê romana Kurdî ye. Yekemîn romana Kurdî ya bi navê Şivanê Kurmanca ku bêtir di nava gel de wekî Şivanê Kurd tê naskirin nivîsiye. Berhemên wî wiha ne, Şivanê Kurmanca, Dimdim, Jiyana Bextewar, Hopo û Berbang. Kitêba destê me Şivanê Kurmancan ku wek nav gel de wek Şivanê Kurd tê nasîn ya Erebê Şemo ye. Erebê Şemo di vê kitêbê de behsa jiyana xwe dike û em dikarin bibêjin wek Pirtûkekê, cûreyekê bîranînê jî hatiye nivîsîn û roman jî tê hesibandin, helbet ji aliyê teknîkî ve. Naveroka wê bi vî awayî ye ku vebêjer Erebê Şemo bi xwe ye, behsa xwe dike. Erebê Şemo ji êla Heseniya ye, du kurê wî hene, piştî ku jina wî pêşî deri rehmetê, radêje Biro û Derwêş û ji qezaya Surmelî ya Qersê Di destpêka demsala biharê dest pê dike heya dawiya payîzê behsa jiyaneke yanî res jiyaneke feqîr û xizan rayî xwîneran dide. Ji bilî vê Şemo behsa çi yanî resmê çi ji me re derdixe pêşiyê. Û em bêjin dawiya romanê de behsa sosyalîzma Bolşevîk dike, behsa şoreşa Bolşevîk dide û wextê ku xulamtiya Fowltiya Kurd û Ermenan dike, di wê naverê de di tesîra vê şoreşê propaganda û şîretên sosyalîzmê ji civata Kurd û Ermenan re dike. Dema Erebê Şemo behsa vê serpêhatiya xwe dike ku em bêjin fowltî û xulamtiya Kurd û Ermenan dike, dû re dawiya romanê beşdarî artêşa Sor ya Lenîn dibe û piştî ku ji şer vedigere di nav civata Kurd û Ermenan de propaganda û şîretên sosyalîzmê dike. Çima divê xwîner ev kitêb bixwîne? Ji ber ku romana yekem e, bi qîmet e û zimanekî herikbar û sade ye. Ji xeynî wê di naveroka di paşxaneya romanê de sosyolojiya kurdan heye, dîrok heye û gelek tiştên din ê kevneşopî hene. Çi bala min kêşand ev roman ji xeynî aliyê edebî û teknîkî hevokek derbas dibe ew resmê Kurda ye. Erebê Şemo di malbatekê ku foltiya wan dike taştê dixwe piştî ku taştê dixwe radêje çetelik û kevçiyekî dixe bêrîka xwe û dihere. Û carekê ji caran jî Maksim Gorkî pêrgî Erebê Şemo tê ku ev kitêb destê wî de yê. Û jê re dibêje, Gelê Kurd bi zimanê xwe qise dikin. Şemo kurmancekî kesî bû, ji êla Hesena bû. Diçû ber dewarê xelkê. Li qeza Surmeliyê berê ew qeza tev welatê Rewanê bû. Wextê jina wî pêşîn mir, ewî her du kurê xwe, Biro û Derwêş hildan û ji qeza Surmeliyê derket, lê da çû. Şemo rê da gele çetinî dîtin, çimku barbirê wî tune bû. Ewî her du kurê xwe hildigirtin, yek dida pişta xwe, yê dinê jî dida ber dilê xwe. Biro wî çaxî sê salî bû. Lê Derwêşê hê du salî bû. Qet tiştekî wî îdî tune bû. Xên ji lihêfekê kevin. Rê da, gava tarî dikete erdê, xwe didane ber dîwara û qefê zinara. Aliyekî lihêfê din zarara dikir. Aliyê dinê jî davîte ser wan. Wekî zar serma nekin. Xwe jî bi kincê xwe ve radiza. Rojê hewa sar bûye, şem û sibê şeveqê radibû, sergîn top dikir, kurma êgir lê dikir. Zarê wî xwe ber êgir germ dikir. Paşê dîsa rê diket diçû. Rê da nava gund da xwe re nan berhev dikir, wisa îdara xwe û zarê xwe dikir heta hat derkete welatê Qersê gundê Huruma Azatê.